Belê temaşevanên hêja ji Duhokê em derbasî Diyarbekirê dibin. Sertaç Bucak siyasetmedar stûdyoya me yî Diyarbekirê mêvanê min e. Silav û rêz kekê Sertaç. Kongreyek di demek gelek hestiyar de ya Partiya Demokrat a Kurdistanê çardehemîn kongre. Girîngiya wê hûn çawa dinirxînin fermo kek Sertaç. Gelek spas dixwazim lê destpêkê de cenabî Serok Mesûd Barzanî ji bo hilbijartina wî wekî Serokê Partî Demokratîk Kurdistan bi navê xwe û bi navê hevalên xwe pîroz bikim. Bi dil û can pîroz dikim. Ew kongreyê çardemîn li her çar parçeyê Kurdistan Bi avakî dîqet hatiye şopandin û em jî wî kongre bi dîqet dişopînin û em dibînin ku li vê derê encamê vê kongrê de siyasetekî xwedî îstîkrar heye û kadroyên ku ew partî 76 sal e kadroyên bi hezaran kadroyê perwerde kir û bi hezaran şehîd da û îro gihîştiye ew merhale û ew merhale ji bo me hemûyan cî şanazî ye û em piştrast in ku her du cîhgirên li vê derê tiştê herî girîng ew e ku taqimekî lihevkirî, însanên delegeyên hemû lihevkirî li vê derê heye û ewanan û taqimê ku lihevkirî partî bigihîjin gavekî nuh û partî bikin nûjen û ez piştrast im ku her du cîhgirên serokê cîhgirên serok serokê partî serokê Komara Herêmê Kurdistan Birêz Neçirvan Barzanî û Serok Wezîrî Hikûmetê Herêmê Kurdistan Mesûd Barzanî ewanan şîretin serokê nemir bi cîh bînin û guhdariya wî bikin û em hêvîdar in partî û mîletê me û bi taybetî Herêmê Kurdistan û bandora wî pozîtîf li ser her perçeyên Kurdistan heye ew ê gavan gavin pêş ji bo mîletê me û ji bo herêmê me û ji bo welatê me bavêjin û ne tenê li Kurdistanê ez bawer im li navçe jî cîranin herêmê Kurdistan jî ew kongre bi çavekî giring temaşe dikin û partî siyatestê xwe yê îstîqrar carekê din daha îspat kir û riyê xwe ber bi welatên Rojava ye û em hêvîdar in û piştrast in ku ew siyaset li Kurdistana Başûr li Herêmê Kurdistan ser bikeve û ew ji bo berjewendiya mîletê me û hemû pêkhateyên Kurdistan li Herêmê Kurdistan gelek giring e. Kekê Sertaç bo we doza neteweyî demokratîk a Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê wateya vê kongreyê, Kongreya Partiya Demokrat a Kurdistanê çi ye? Niha me dît ki piştî 76 sal ew siyaset, siyasetê neteweyî demokrat ku li alî serokê nemir ku şîreta wî ye ser rêbaza Barzanî her roj ser dikeve û îro rewş li Kurdistana Başûr hatiye guhertin, hikûmetekî heye, parlamentokî heye, serokekî Herêmê Kurdistan heye ku bi avakî demokratîk hatiye hilbijartin. Yanî ew siyasetî Partî Demokratîk Kurdistan siyasetekî meşruiyet daye ji bo mîletê me û ji bo îdareyê Kurdistan. Tebî ew dibe mînakekî gelek pozîtîf ji bo me hemûyan. Eger li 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 Bakurê Kurdistan jî ez dibêjim ew mînak ji bo me gelek giring e, ji bo meşandina siyasetê me, ji bo gihandina encamekî baş li welatê me, tesîrekî pozîtîf li ser siyasetê me bi giştî û li ser siyasetê her çar perçeyê Kurdistan bawer dikim ew ê bike. Kekê Sertaç nuha cenabê Serok Mesûd Berzanî di kongreyê de duhî di gotara xwe de destnîşan kir ku pirsa yekrêziyê yanî binemaya serkeftina Kurdistanê ye. Li Bakurê Kurdistanê jî yanî ev hêza neteweyî demokratîk ku perîferiyekî gelek berfereh heye, potansiyelek gelek mezin li Bakurê Kurdistanê heye. Gelo hûn bi xwe jî amade ne ev aliyên neteweyî demokratîk li Bakurê Kurdistanê dest bi dest navendeke neteweyî demokratîk bi hêz li Bakurê Kurdistanê ava bikin? Deng çû. Belê ew şîretê ew şîretê cenabê Serok Mesûd Barzanî ku li gotarê xwe de ji carekê din din daha anî ziman, ez bawer dikim ew bingehê serketina li herêmê Kurdistan bû. Heman demê ew yekrêzî ji bo me Kurdên Bakur jî gelek giring e. Eger heke em bixwazin, dixwazin bigihîjin armancekî herî baş û netew û demokratîk, pêwîst e em jî li vê derê bibin navenda yekrêziya hemû hêzin û kesayetin netew û demokrat û eger em wî yekrêzî pêk bînin, ez bawer im kilîda mifteya serketinê li welatê me Bakurê Kurdistan jî ew yekrêzî ye, ji bo wî em gelek qîmet didin ji bo wî şîretî cenabî Serok Mesûd Barzanî. Belê spas dikim Rêzdar Sertaç Bucak siyasetmedar stûdya me yî Diyarbekirê li gel me bû.